Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdara bi vîdeoyekî disem hemberê we ne. Dibêje rojekî padîşahek hebîye, ewê padîşahê emir kiriye, ferman derxistiye, gotiye kê dixwaze bibe wezîrê min bira miracat ke ez ê wan îmtihan bikim. Gele însana miracat kiriye, hatine gotin em dixwazin bibine wezîrê padîşahê. Padîşah derîk çêkiriye belkî 1000 kilît lê daye. Êca tek tek gazî kiriye. Gotiye falan kes tu evî derî veke te bime wezîrê xwe. Mêrkê halê rîniye gotiye padîşahê min ev deriyê hanê hoqa kilît ser vebe jî gere çend rojan pê re meşgul bin. Ewa kilît ser tune hoqa te zirze kiriye kilît kiriye û kilît gere em peyda bikin. Gotiye tamam kerem ke tu here. Gaziyê dikiriye, gaziyê dikiriye, gaziyê dikiriye tek tek gazî hemiya kiriye. Sonê da yek hatiye gotiye padîşahê min erê te ev derî hemî zirze û kilît lê dane erê belkî em nikarin vekin lê wezîfa min çi ye ez ê palekî bimê. Eger min pal dayê vebû vebû venebû zaten derî bi kilîda bi anaxtara zor vebe. Padîşah gotiye temam tu wezîrê min. Eva tîne ser çi? Dibêje kî deriyê Xwedê ra celle cel gelek kilît hene. Ew e însan derê xwe kilît e. Di destê xwe bidî serê zarekî. Eva kilîteke deriya Xwedê ra vedibe. Îtîmekî di destê xwe bidî serê wî. Feqîrekî tu yardimekî jê ra bikî. Tu qencîkî bikî. Tu avekî bidî bêmanî kelbekî. Tu avekî bidî pişîkekî. Eva hemî lêxistina deriyê Xwedê ne. Gelek kilît ser hene. Ema tu destê xwe lêdî kilîtekî, tu destê xwe serê feqîrekî dî, deriyê Xwedê te re vebe. Ber wê nebêje ez vê qenciyê bikim eceba ez ê bigihîjme cîkî. Xweda Teala duayê min qebûl bike. Hema ewekî tu pala xwe bidî, tu bêjî ez ê derî vekim bikevime hindir. Ber wê deriyê digihîjne Xwedê gelek in. Eweke însan bizane destê xwe yî derî de. Deriyê Xwedê destlêdana serê îtîmekî ye. Deriyê Xwedê nimêj e. Deriyê Xwedê rastî ye. Deriyê Xwedê tewbe ye. Deriyê Xwedê alîkariya feqîr û fiqara ye. Hema kê ji derê dibe, kê cîhetê dibe. Em berê xwe bine Xwedê deriyê rehmetê yê me re vebe. Xweda Teala deriyê rehmetê me re veke, bi rehmet û merhemeta xwe me re muamele bike, me bike hevalê başa, me ev hîkaye ser vê meselê got û kî em berê xwe bidine Xwedê Celle Celaluhu. Xweda Teala me baş bike, me bike hevalê başa. Ez we hemû emanetê Xwedê dikim. Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.